Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina ve Nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'ihi ila ecma'ine ila yevmiddin. Ya Rabbi, dersa me îro tefsîra Keşşaf Sûreyê Teğabun ayeta 11 ye ne wisa seyda? Belê zilam. Ayeta 11 û jî pê ve jî înşallah Xweda miyeser bike dewam. Ji berê ve îdê hevalên me teva êwan û ehlê wan û zariyê wan êk derbasbûyê îdê wan teva mubarekî be. Xwedê Teala mêvî ji Xwedê rojê xweşik bike nasîb ji me û wan tev re ji ummeta Îslamê tev re. Û me ji Quranê fehma wê û emelkirina pê û hezkirina wê di dilê me de heta heyata me hebe ji me re bike nasîb ya Rabbî. Di tefsîra vê ayetê de Xaliqê Alemê di Quranê Kerîm ayet ev, Ma asabe min musîbetin illa biiznillah ve men yu'min billah yehdî qelbehu wallahu bikulli şey'in alîm. Ma asabe ew tiştê ku îsabet bike min musîbetin. Ew ma asabe jî ji musîbetekî yanî ji belakî, ji maddiyeta mal, can, nexweşî, musîbet çi dibe bira bibe. A ew ya îsabet nake îlla bi îznîllah. Ku îsabeta wê çê bibe bi teqdîra îlahî ye û bi îzna îlahî ye. Xwedê Teala îzna Xwedê pê heye loma kî ku ew ya nêka ew musîbet çê dibe li wî ciyê ku ew ê îsabet bike li wê derê îsabetî wê derê dike li wê derê dikeve ew meriv ya ew şexs ya ew mal diçe pê mibtela dibe. Ve men yu'min billah ê ku îman bi Xweda bîne yanî ku her tişt ji Xweda daye. Qencî jî ku bide Xweda ye û musîbetê jî ku bide Xweda ye, her tişt bi Xweda ye. Weya îmanê bîne ku musîbet hat bê la hewle we la quwwe bêje înna lillah we înna îleyhî raciûn û qencî hat şukurê Xweda bike. We men yu'min billah yehdî qelbehu. Xelqê alemê qelbê wî hîdayet dike. Ji çi re qelbê wî hîdayet dike ku ew merivê hanêka yu'min billah ê ku îman bi Xweda bîne, yehdî qelbehu Xwedê Teala qelbê wî hîdayet dike yanî di qelbê wî de yeqîniyê dixe qelbê wî û yaxud tiştê ku îsabeyî wî bibe nabe ku ya nişîhare wê îlla bibe. Awa ban manê anêka ku ê ana Apo Zimexşerî bibêje, Keskî ku ji qeda û qedera Xwedê xelas bibe tune ye. Tiştê ku Xwedê Teala miqeder kiribe wê teqdîra îlahî tesîr bibe. Wallahu Xweda bî kullî şey'in elîm, alimê bi her tiştî ye. Di berî ku ew ê çê bibe, Xweda dizane ku ev musîbet ew ê li kê derê çê bibe, ew ê bela ev ji kê re were, ew ê kî sebirlî be mukafatê xwe bistîne, ew ê kî jî xwe pê daha gunekar bike ku misteheqê ezabê Xwedê bike, Xwedê Teala daha çitir dizane. Ya dibê îlla ma asabe min musîbetin îlla biîznîllah. Ma asabe ew tiştê ku îsabet bike min musîbetîn ji musîbeta ma asibe îlla nîne îlla bi îzna Xweda ye. Yanî ey îlla bi teqdîrî bi teqdîra îllahî ye we meşîetî bi hezkirina Xwedê ye. Yanî tişkî bê teqdîr û meşîeta Xweda çênabe. Yanî ew ma tu hawê ku wî mayî tu nakî mayê nafiyê ne wisa? Çica? Mayna ew ma esab. Mayna fiyê seyda. Min zaîde ye. Ma asabe musîbetun îlla biîznîllahî ye. Min zaîde ye ji bo. Tamam. Keennehu sankî xaliqê alemê ezîne lil musîbetî an tusîbehu îzin daye ji musîbetê re ku ew îsabey. Bigihî wî merivî veya wî şexsî bibe. A Wemen yu'min billah îman bi Xweda bîne yehdî qelbehu. Mana yehdî qelbehu çi ye? Yeltuf bîhî Xwedê Teala bi wî menî lutfê dike we yeşrehhu qelbî fira dike ji çi re lîl îzdiyadî mine't-taati wel-xeyrî Ji bo zêdebûna taet û xeyrê re Xwedê Teala lutfê pê dike, qenciyê pê dike, qelbê wî fira dike. Weqîle yehdî qelbehu manayê çi ye? El-îstirca'u indel-musîbetî. Ez zonan tu ketî şerhê min got qey tu neketî şerhê? Tu ana te dest bi şerhê kir jî. Îlla bi îzne îlla bi teqdîrî we meşîetîhî çima îznê teqdîr dike bi meşîet û û bi ewkê? Bi mana ku dibe bi îznîllahî ma asabe min musîbetin îsabe nake îlla ji musîbetekî îsabe nake îlla bi îznîllahî. Yanî mana îznîllahî çi ye? Teqdîrîllahî ye. Bi teqdîra Xwedê ye, bi hizkirina Xwedê ye, bi meşîeta Xwedê ye. Îzn mana îznê ev e. Yanî ku mana Yanî Xweda misade dide ji wê musîbetê re ew teqdîra wî û hezkirina wî jê re heye ku ew tişt jî îsabet dike, ew bela jî îsabet dike. Hezkirina wî jê re heye? Yanî teqdîra wî jê re heye. Teqdîr, teqdîra îlahî ye kî ku evê bela aneka wê bê serê filan merivî weya filan vê belayê bê serê filan miletî weya ewê ewha çêbibe, Filan merivî nexweş bikeve, evana tev musîbet in. Weya ew ê tiştekî bê serî wî, ev ya nêka tev teqdîra îlahî ye, bi hizkirina îlahî. Yanî bi îra bi îznîllahî yanî bi îradetî îllahî we bi îlmîllahî bigota îlla bi teqdîrî we meşîetî xweştir nîbû? Na sêra tiştî wî we ma înna xeleqna kulle şeyîn bi qederîn dibêje ya. Her tişt bi teqdîr û meşîetê ye, qederê ye. Yanî ne Yanî zatî misade bûrkî yanî hinik tişta her tiştekî mensûbê bi bal hinkî îsmê Xweda va. Ev çêbûna musîbetê ev ya nêka mensûbê bal teqdîr û meşîeta îlahî. Zatî teqdîr û meşîeta wî bê îlmî wî nine kî. Yanî. Yehdî qelbehu manayê çi ye? Hîdayeta qelbê wî dike yanî ku lutfê pê re dike, qenciyê pê re dike, qelbê wî xwe re dike ji bo zêdebûna taet û xeyrê ku xeyrê zêde bike, taetê xwe zêde bike. Weqîle mana yehdî qelbehu ev e, El-îstirca'u indel-musîbetî. Wexta ku musîbet tê dibê înna lillah we înna îleyhî raci'ûn. Ve ani'd-Dahak, Dahak rahimehullah, mana yehdî qelbehu yanî manayê ev e, hetta ye'leme enne ma asabehu yanî mana Xweda qelbê wî hîdayet dike manayê ev e. Yanî ku Xwedê Teala wisa bi wî merivî dide zanînê heta ew meriv dizane kî bi enne ma asabehu lem yekun liyuxtiyehu. Ew tiştê ku Ew ê îsabeyî wî bibe, nabe ku xeteyê bike heral yekî nika biqelibe. Îlla ku teqdîra îlahî ku evî belayê bê serê wî, îlla ew ê bê serê wî ku nabe ku neyê. Amana ku yehdî qelbehu yanî Xwedê Teala wisa hîdayetekî didê kî ku dizane tiştê ku Teqdîra îlahî ku ew ê bê serê wî, ew dizane kî ku ew ê teqdîra îlla ew ê bê ya nişîna çi. Wema extaehu ew tiştê ku ew ê neyê serê wî, lem yekun liyusîbehu nabe ku îsabetê wî bike. Yanî tamamîlen mana yehdî qelbehu çi ye? Ku Qelbê wî wisa îlmiyetekî didê kî ku wisa înancekî didê kî, wisa quwetekî didê kî ku tiştê ku ew ê bê serê wî dizane ku ew ê bê serê wî îmkana nehatinê tune û tiştê ku ew ê neyê serê wî jî tamamê dinyayê bibe sebeb ku ew ê em ê bînin serê wî jî nayê serê wî. Seyda, li ser vê mena hanê failê Yehdî ne Xweda ye ne wisa? Ebd e. Îca nabirê. Mana Dehaq. Ya mana tev Xweda ye. Men yehdî men yu'min billa yehdî Xweda hîdayet dike qelbê. Ê binê heta ye'lem. Yehdî qelbehu Xweda Xweda qelbê wî hîdayet dike heta ku ewa pê heta ewa zane. Hîdayeta qelbê çê dibe heta ku dizane kî tiştê ku ê bê serê wî nabe ku neyê serê wî. Tiştê ku ê neyê serê wî nabe ku temamê kaînatê jê re bibe neyar jî nabe ku tiştî pê bike. Nikare, kes nikare. Yanî zanîna wî, înanca wî her tiştê wî quwetlî dibe demek. Ve an Mucahîdîn, Mucahîd awa gotiye, În mana ku men yu'min billah yehdî qelbehu ev e, În ubtuliye sabere, eger ku belakî bê serê wî sebir dike. Ve în utiye şekere, eger ku Xweda qencî pê bike mal ewlad bidê kê teşekur dike şikurê Xweda dike. Wa in zulime ghafara eger zulim lê bê kirinê af dike. Tabî kî ewha. Ve quriye di qîraetna yehdî qelbehu nîne yuhde qelbuhu ye. Yanî qelbê wî tê hîdayetkirinê yanî Xweda hîdayet dike dîsa. Faal bellî ye. Alel bînayî lil mef'ûlî. Wel qelbu merfû'un, qelb merfû'un navê faalê yuhde ye yanî faalê wî zat ya Allah ye. Ew mensûbun ve yaxud de yuhde qelbehu, qelbehu mensûb e. Îca we wechun nasbî, Pirse, e. wechê ku qelbe. E. Yanî qelb mensûb be û bina mechûl be a. Bina mechûl be, yuhde qelbehu be. Evêka en yekûne mîsle sefîhe nefsehu, weka sefîhe nefsehu be. Yanî çawa sefîhe nefsehu ji qebîla hesf û îsalê ye. Hesfa carê ye, îsala mecûrê bi fi'lê ve ye. Ev ye jî yuhde qelbehu yanî yuhde mîn qelbihî ye. Yuhda fî qelbihî, yuhda fî qelbihî. Yuhda fî qelbihî, yuhda mîn qelbihî, ji qelbê xwe tê hîdayetkirinê. Evî kesî, evî kesî ji qel, ji teref qelbê xwe de hatiye hîdayetkirin, ji teref qelbê xwe de hatiye hîdayetkirin, belê. Yanî ji qebîla esra carê îsala mecûrî. Yanî Xweda şexsê hîdayet kiriye di qelbê wî de, belê. Yuda tê hîdayetkirinê, ew şexis tê hîdayetkirinê fi qelbihî, di qelbê xwe de tê hîdayetkirin. Yanî hîdayeta wî di qelbê wî de çêdibe, yanî Xweda di qelbê wî de ji qelbê wî wî hîdayet dike. Yanî qenaet û bawerî û înanc û her tiştî dixe qelbê wî. Ve yecûz en yekûne el-ma'na, mana Men yu'min billahi yehdî qelbe yuhde qelbuhu ya qelbehu manayê ev be, Ennel kafire ku ji qebîla Hesûîsalê yuhde qelbe yuhde qelbehu yanî fî qelbihî ku me goye Ennel kafire dal îca wê gavê yuhde qelbehu yanî yuhde an qelbihî ya Ev ve yecuzu en yekûne el ma'na nexwe xwe nade ber Hesûîsalê a na na. Hada bû ki tamam bikin paşê. Ve yecû en yekûne el ma'na, mana yuhde qelbehu bi nasbê ev be, Ennel kafire dallun an qelbihi be'îdun minhu, kafir ji qelbê xwe dalalet e ji qelbê xwe û be'îdun minhu, be'îd e ji dûr e ji qelbê xwe dûr, dûrîtiya wî ji qelbê wî de ye, dûrî hîdayetê ye, ji qelbê xwe de dûr e. Û dalaleta wî ji qelbê xwe wî de dale. Yanî qelbê wî bi bal başiyê ve demek nîne. A mana ye. Îca wel mumînu, mumin wacidun lehu, wacidê ji qelbê xwe re ye. Yanî qelbê wî çi ye? Qelbê wî tê de düşünce û tefekur û zanebûna çi tê de heye? Hîdayetê de heye. Muhtedîn îleyhî, muhtedî ye. Bi bal qelbê xwe ve yanî hîdayeta wî ji qelbê wî tê. Yanî qelbê wî emrî wî dike bi bal başiyê ve, bi bal îtaa Xwedê ve. Ez zonan. Ke qewlî Teala. Ez zonan. Ev weyecuzu ne xwe ne nade ber mensûb û bina mechûltiya. Yanî ez olan ez awa jê fehm dikim dibe ku ne weka min be jî. Weyecuzu en yekûnel me'na ew çaxê yehdî failê wî ne racê bal Xweda ve ye, racê bal şexsê ve ye. Yanî yehdî şexsu qelbehu ya jî evê kafirê îja yudillu l-kafiru qelbehu. Ew qelbê xwe dide daletê, ew. Te fail kire şexsê, fail bû şexs îş bo xerab be. Mana ku yuhde qelbu qelbehu yanî hîdayet mîn qelbihî ye, xerabî jî mîn qelbihî yanî xerabî ji qelbê wî tê, başî ji qelbê wî tê. Ev ya mana çi ye? Mana yuhde qelbehu ye, yanî ku ji qebîla Hes û Îsalê ye, bi wê mana îca me wê gavê jî hîdayet û dalaletê jî wexta ku em wisa bikin em ê bêjin li ser vê manayê. Dalalet jî ji qelb de tê, başî jî ji qelb de tê. Yanî ji qebîla Hes û Îsalê li ser vê manayê ev ya vê awayî dibêje. Yecûzu en yekûne el mana, mana ku te got fê, îca ku tu bînî serî de mane bikî û yuhde mane bikî, û tu hes û îsalê tê de çêkî, têvî çi? Têvî mana ennel kafire dallun, dallê an qelbî ye. Ê û we beîdun mînhu ji qelbê xwe dûr e ji Xweda. Qelbê wî ber bi Xwedê ve nare. Û îca ê mumin wacîdun lehu, wacid e ji qelbê xwe re wacid e. Yanî qelbê wî bi bal Xweda ve ye. Û muhtedî ye bi bal qelbê xwe re, ji qelbê wî hîdayet ji qelbê wî tê. Ew qelbê wî berî wî dide hîdayetê. A manayî ev e, yanî ku çi çû bi ber hes û îsalê be, bi ber mana ku ew dike, ew failê xwe ye. Tu mana kî ew fail be, hîdayet me bi xwe hîdayet nake, hîdayet bi Xweda ye. Seyda. Ve yueyyiduhu qewluhu fil wechi sanî el müşar ileyh bi qewli ve yecuzu en yekune yehdî musniden ilel ebdî la ilallahi teala. Ev kî ye wisa dibêje? Tîbî ye. Yanî hinkî ku tu ew bikî, dîqat bikî, binê. Li wê derê binêre. Ez nabînim. Feyemnehu ve yemne'uhu. Binê dibêje ya. A ji wê de bixwîne. Feyemnehu ve yemne'uhu. Müsaade bike ez bim. Li'enne el-quriye ke qewli Teala men kana lehu quriye ew ya hê ew ya em hê negihiştine wê derê ya. Tamam minê yanî. Feyemnehu ve yemne'uhu em negihiştine wê derê. Û hê em vana me negihiştine van de cîkî jî yanî. Tu vana çima dikî wê derê. Ez zonan yanî di vir de di vir de ku yehdî qelbu yehdî qelbehu ku em racê bal Xwedê va bikin aîdî ye û em racê bal ebdê va bikin aîdî ye di wecê sanî de di wecê sanî de ku weyecûzû dibêje yanî di wê de de durist e ku failê yehdî racê bal şexsê va ba enel kafîre dallun an qelbî beîdun wel mu'mînu wacidun lehu mu'tedîn îleyh. Peki enel kafire dallun an qelbihi fail ji qelbê xwe dal e yanî ku çi? Dalaleta wî ji qelbê wî de ye yanî ku qelbê wî emrî bi xerabiyê dike. Na na yanî ewî ewî xwe biriye dalaletê ha. Ev failê wî ew e yanî ha. Mana ku ji qelbê xwe de dal e çi ye? Ez zonim ew ê ana ji xwe bêje binê weyecuzu en yekune bi mana yehtedî jî dibe de binê yehdî yehdî qelbuhu yetmeînnu we yehdî qelbehu. Em ê nadine wan mana. Sebir bike ana bi çawa mana dike em wisa mana bikin. Em bê nû mana heye wî mana çi ana bibêje. Enel kafira dalun ji qelbê xwe di dalaletê de ye. Yanî mana ku ji qelbê xwe de çi? Yanî qelbê wî amrê wî yê di dalaletê ye, di xerabî ye. Qelbê wî yanî mana ku ji qelbê xwe de ev ye ev e, manayê ev e. Yanî ku qelbê wî wî ber bi xerabiyê dibe, qelbê wî bi ber başiyê dibe. Yanî hîdayeta wî ji qelbê wî ye, xerabiya wî ji qelbê wî ye. Yanî di hundirê wî de başî tê, di hundirê wî de xerabî tê. Ê tam edî failê fi'lê ne Xweda ye ha. Dallun an qelbihi seyda ne mana be'idun minhu qey ne tefsîra dallunê an qelbihi ye be'idun minhu yanî be'idun min qelbihi ne Qelbê xwe de dûrî hîdayetê ye. Seyda ji qelbê xwe de dûrî hîdayetê yanî wî xwe biriye wî xwe kiriye dalaletê. Ê fail ew dibe ew a. Yanî qelbê wî dûrî hîdayetê ye. Manayê ev e, ez wê manayê dibêjim. Îca pê ê pê paşîn are bike. Ê paşîn divê çi? Ke qewlî teala men kane lehu qelbun. Men kane lehu qelbun. Em ji vê dîsê de bên mane dal an qelbihî yanî irtîbatê bi qelbê wî re nîne. An ne manayê ew e. Manayê çi a Seyda Kerem ke? Yanî ez bêm mana wî yanî ji qelbê xwe dûr e. Yanî eleqayê bi qelbê wî tune. Yanî wekî dibê bêqelb e a. Bêqelb e. Çima? Çimkû dibê men kane lehu qelbun. Yanî ev malûm ev eksa mana wê ye. An Seyda ne manayê ew e. Men kane lehu qelbun. Yanî mana ku men kane lehu qelbun Seyda. Yanî men kane lehu qelbun yemuru bi bi başî, îman. Yanî eleqayê bi qelbê wî heye. Lê belê dalun an Ja qelbihî ê ku dalun an qelbihî yanî qelbê wî emrî wî nake. Qelbê wî emrî nake. Yanî dê bê filan kes bêqelb e. Yanî qelbekî wî jê re tune. Yanî ne hêja Eynî mana ye Seyda, eynî mana ye. Qelbê wî emrî pê nake. Seyda ne ku qelbê wî emrî wî pê nake ez volam. Yanî tu gere gere tu mana te ji te re be tu godariya mana hevalê xwe jî bikî. Dîqet bike ma kelîme tamam bikim. Binê dallun an qelbî. Ji qelbê xwe di dalaletê de ye. Yanî ku mana ji qelbê xwe bi dalaletê yanî qelbê wî wî ber hîdayetê de nabe. Na na ne wisa ya. Düşünce ji Ne wisa. Na na ne wisa ya. Ez ez bêm bile seyda wê lafzê dalaletê ji dalaletê derê xê. Mana beîd û mana beîd xwe ye hema. Dalla yanê be'ud e. Ka ez seyda bile wisa mana bikê ne xweş e qey. Beîdun mînhu beîdê ji çi ye? Min qelbihî. Beîdun min el qelbî. E e yanê beîdun an qelbî. Seyda De dalin en qelbî, qelbê xwe honda kiriye, qelbê wî gurev nabîne. Gurê qelbê xwe honda kiriye, kaybetmiştir a, kalbini kaybetmiştir. Yanî ew sêda mana dalaletê ji wî lê dirake ha, yanî dalaletê nêxetê de esas bê nizam belkî ne. Wel muminu wacidun lehu. A îja qelbê xwe bulmuş kiriye û muhtedîn îleyhî, qelbê xwe. Muhtedîn îleyhî. Muhtediyê bal qelbê yanî qelbê wî emrî dike başiyê ê din qelbê wî emrî nake ew qas bê mana ye. Yanî heye emrî qelbê wî heye belê. Her tişa mana xwe belê. Ya dibê kî we quriye nehdî qelbehu hatiye xwendinê. Men yu'min billahî nehdî qelbehu bî nûnî. We yehidde qelbehu jî hatiye xwendinê. Bî mana yehtediye qelbehu. Yehtediye Seyda. Ew. Bi mana? A. Yehidde. Yanî yehtediye qelbehu. Qelbehu ya qelbuhu ya binê. Ve yehiddi qelbuhu bi mana yehtedi. Qelbuhu ya qelbehu ne yanlış e. Yehidde qelbuhu yehtedi qelbuhu. A ew fail e yanî ew qelbê wî hîdayetê qebûl dike a ew jî dibe mutawee a. Hîdayetê qebûl dike. Ha. Ve yehde'e qelbuhu yatmeinne. Ha. Wî jî tê xwendin. Ha. Yanî. Ve yehde ve yehda yehde bi hesra hemzê ve yehde qelba hemzê bi ehî ale texfîfî jî tê xwendin. Ha. Yanî ez olan bû sê şekil. Yek jê Xuda ye failê yehdî. Yek jê jî şexs e, yek jê jî qelb e. Bi her sê mana jî tê a. Belê, kerem ke. Yanî qelb hatiye. Hîdayet ji qelb de tê, hîdayet Tamam, yanî. Ji qelb de hîdayet nayê. Ê qelb hîdayetê qebûl dike. Yanî qelbê amirî bi hîdayetê nîne, qelbê amirî bi hîdayetê. A vê manayê. Wallahu bi kulli şeyin alîmin ya'lemu ma yu'ethiru fihi al-lutfu min al-qulubi Mîma la yu'ethîru fî. Xweda bi her tiştî zana ye. Dizane ma yu'ethîru fî lutfu ew qelbê ku ew ê lutfa Xweda tê de tesîr bike, ew ê qelb nerm bibe, bi bal riya Xwedê de here Xwedê Teala bi wî qelbî nas dike, de nas dike wî ji kîja mîma la yu'ethîru fî yê ku lutf tê de tesîr nake. Feyemnehuhu ew ma yu'essiru fîhi lutfu Xweda qenciyê didê kî evê ku ma la yu'essiru fîhi lutfu be yemne'uhu men'a wî ji lutfê qenciyê ji başiyê dike. We ati'ullahe we ati'ur-resûl îta'a Xweda û îta'a Resûlî bikin fe in tewelleytum Eger win ji îtaa Xweda û îtaa Resûlê wî, îtaa Xweda û îtaa Resûlê wî ev e kî, piştî ku. Xweda di Qur'anê Kerîm de, Resûlê wî di Hedîsê Şerîf de emrê me kirine em îtaa wan bikin û tiştê ku men'a me kirine jî em xwe jê dûr bikin. Fe în tewelleytum, hûn ji îtaa Xweda û Resûlê wî re pişta xwe bidin êkê, wekî pirê însanê navê wan Musulman ama ji îtaa Xwedê û Resûlê wî re, ji nîzama Xwedê re dûr in, eleqedar nîn in. Fe innema ala Resûlîna el-belâg, el-belâgul mubîn. Ancak li ser Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam Hezretî Muhammed e, sadece wezîfa wî ku teblîxê bike bê emrê îlahî ev e ku tiştê ku Xweda emir kiriye ji we re bi kirina wî hûn ê bikin, tiştê ku men'a we kiriye hûn ê xwe jê bikin. Wezîfa Pêxemberê min ev e. Allahu la îlahe îlla hu. Xweda ew îlahekî ye ku ji wî pê ve îlah tune. Yanî ji wî pê ve mebûd tune. Ji wî pê ve hukm ji kesê re nîne. Her tişt xaliqiyet, raziqiyet, malikiyet, hakimiyet, meşrûiyet tev ê wî ye. Ji wî pê ve ê kesê tune ye, qebûl jî nîne. Ve elellahî her li ser Xweda felyetewekkelil mu'minûn. Bira mu'min di bela û musîbetê ku ji terefê kufrê de we ya ji terefê însanan de ku ê bê serê wan, bira mu'min îhtîmada xwe bidin ser Rabbê xwe, ê ku wan xelas ke Xweda ye, tesîra ebdê nîne her ew e. Pekî em bên ayetê kerîme çi dibêje Xweda, Fe în tewelleytum fela aleyh. Ey gelî însanan! Pêxember aleyhî selatu we selam Xweda emrê we bi îtaa Xwedê û Resûlê wî dike, eger ku hûn ji vê îtaa Xwedê û Resûlê Xwedê hûn tewelliyê bikin, hûn pişta xwe bidinê kê, hûn berê xwe nedinê kê weka Xwedê û Resûlê wî nekin, fela aleyh, ti zirar li pêxemberê me tune ye. Îza tewelleytum, wexta ku we jê î'rad kir, we pişta xwe dayê. Çima? Li'ennehu lem yukteb aleyhi ta'atukum, li serê ne wacib e îllah gere hûn îtaa Xwedê bikin, li serê wucûbiyetekî, mecbûriyetekî wê bîya way tune ye. Înnema kutibe aleyhi, ancax li ser Resûlê min hatiye ferzkirinê en yubelliğe ve yubeyyin. Ku Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam teblîxa însana bike û ji wan re beyana emrê îlahî û yasaxê wî viya teblîx ji wan re bike. Fehs ev ya bi tenê ye. Pêxember bi zorê we bîne bike îmanê tiştî wisa lê tune, aîdê wî nîne. Ve alallahî felyetewekkelil mu'minûn her bira li ser Xweda Mu'min îhtîmada xwe bidin li ser Xwedayê xwe, di her tiştî di firildaqî û hîle û xurdeyê ku xeyrî ewanê di riya Xwedê û Resûlê wî de ne a ku ê bînne serê wan, bira mu'min îhtîmada xwe bidin ser Xwedê ê ku wan xelas ke Xweda ye. Be'sun li Resûlî sallallahu aleyhi ve sellem ala tewekkulî aleyhî. Beriya ku dê we alallahî felyetewekkelil mu'minûn bira mu'min tewekkuliya xwe bidin ser Xweda, eviya şiyandinkî ye ji Pêxemberê Xweda re aleyhî selatu weselam wî dişîne ku li ser tewekkuliya xwe bide ser Xweda we teqewwî bîhî fî emrîhî di emrê xwe de xwe bi Xwedê quwetlî bike. Yanî ê ku meriv xelas ke, ê ku meriv bike xalib, Ê ku min nusreta meriv bide xwe daye başqa nîne. Heta yensurehu heta ku Xaliq yardima pêxember bike ela men kezzebehu ve tewellahu anhu ê ku tekzîba wî dike û pişta xwe didêkî eradê ji wî dike heta ku îtîmada xwe temamîlen her tiştê xwe bide ser Xwedê ê ku teqwiyayê bike yardima yî bike Xweda be Îhtîmala meriv, guwenca meriv bi tiştekî nîn be bi Xweda be îlla wê Xweda mutleqa we mutleqa meriv muzafer bike ê meriv mensûr bike keşke bûyayî bûna. Ya eyyühellezîne âmenû, Ey gelî ehlê îmanê ku îman bi Xweda û bi Resûlê wî aniye, Înne min ezwâcikum we ewlâdikum aduwwen lekum, Muheqeq kî qismekî ji pîrekê we û ji zariyê we evana neyar in. Çimkî ewana ji bûna we ku win îmanê bînin û win hicret bikin bi bal Resûlê wî ve û win herin bigihên pêxemberî û win terka memleketê xwe bikin, ewana nika ji we re engel in nahin. Fehzerûhum, Xaliqê alemê divê xwe ji wan muhafize bikin, xwe ji wan dûr bikin. We în te'efû, tevî vî hawayî jî ku win wan ef bikin, we tesfehû û ji wê nebaşiyê wan win derbas bibin, we teğfirû ewan yanişiyê wan bixefirînin, fe înnellahe xefûrun rehîm, Xweda xefûr û rehîm e. Yanî Xweda jî wan qusûrê wan baxişlemîş bikin, Xweda jî qusûrê we ew ê baxişlemîş bikin. Înema emwalukum we ewladukum fitnetun, Muheqeq kî malê we, ewladê we, evana fîtne ne ji we re, yanî îmtîhan. Win vî malî, vî ewladî, win wan di riya Xweda da, di riya Xwedê daniye, win di wê derê da wan mezin dikin, wan eğîtîm dikin, weya evana nêka ji we re bela û musîbet in û winê bi vana nêka ji riya Xwedê derkevin, dernekevin, winê bi vana biha ber wan di taetê Xwedê de qulan bişkin, diha winê bi wan nêzî Xwedê bibin, evana ev. Wallahu indehu ecrun azîm. Xweda li cem wî mukafata mezin, eva seadeta ebedîyen ku cennet e li cem Xweda heye. Divê kî Xalqê Alemê tefsîr ayetê de Apo Zemexşer ava dibêje, Înne minel ezwacî ezwacen, Muheqeq ji pîreka hinek pîreknî yuadîne bauletehunne neyartî bi zilamê xwe re dikin we yuxasîmnehun û micadelê bi zilamê xwe re dikin we yeclubne aleyhim û barebarê bi wan re dikin, cîretecîrtê bi wan re dikin. Dibin kî winê çawa me bêlin hicret bikin herne Medîneyê bigihêne pêxember. Terka ewladê xwe, pîrekê xwe, malê xwe. We minel ewladî ewladun û qismekî ji zarûyê hinek zarûnê yuadûne abahum neyartiyê bi bavkê xwe re dikin we yeuqûnehum tadeyê li wan dikin we yucerri'ûnehum bi wan didine daqurtandin ew Seyda we yueqûnehum çi ye manayî? We yueqûnehum aqê walidê xwe yani tadeyê li wan. Yanî îtaetsizî bêemriya wan dike, wan rehetsin. Huququl walideyn dibêjin ya ew e. Yanî li wan dixin, awa tadeyê li wan dikin. We yucerri'ûnehum bi wan didine daqurtandin el ghusese ewan tiştê ku di qirikê de nadin xistina xwarê bi wan bi zorê didine daqurtandinê. Wel eza eziyetê jî bi wan didine ew kinê didine daqurtandinê. Îca xalqê alemê dibê ewan ewladê we û pîrekê we yê ku bûye awayî neyarê we ne we ji riya Xwedê dûr dine kirinê nayrên û hicret bikin, fehzeruhum, xwe ji wan muhafize bikin, xwe ji wan dûr bikin. Eddemîru lil-eduwwi. Belê. Seyda, efwen. Eduwwen lekum, fehzeruhum, ji wan neyara xwe dûr bikin. Seyda, efwen. Uqûq. Efendim. Uqûq bi mena serkêşî tê û mena li qarşî dê û bavê xwe asî ne. A mena wî wisa xweş a. Bêemriya wan dikin, li wan dixin, ana pir ji li wan dixin, li wan bixistinê ana daha pir. Belê, li qarşî dê û bavê. Fehzeruhum ad-damiru lil-aduwwi ew yaxud damir lil-ezwaci wel-ewladi cemî'a. Fehzeruhum yan ji wan ewladê û pîrekê we yê ku neyarê we ne, ji we re dibin engel ji riya Xwedê re, a xwe ji wan dûr kir. Ey lemma alimtum wexta ku we zanî enne haulai ezwac û ewlad la yexillûne min aduwwin ewana ne xaliyê la yexillûne min aduwwin ji neyartiyê ne xalî ne ew jî neyartiya bi wan dikin fekûnû minhum hûn jî bibin ji wan ela hazerin hûn li ser xwe ji wan. Muhafaze bikin xwe ji wan yanî xwe nexin binê tesîra wan û xwe nexin binê egemenlixiya wan. Wela te'menû ğewaîlehum. Ez zonam yanî bila fehzerû yan li qarşî wan dîqatlî bin yaw evê ku dê û bavê xwe dikujin hene û dîqatlî bin dibe ku wan bikujin ha wan dikujin jî dê û bavê xwe dikujin jî bê bê şefqet in bê rehmet in. Ewê gavê pir wexta Evê gavê pir wexta kuştinê tune bû li hêna wê gavê. Îro hene feqet vê gavê pir tune. Walla yanî Rebbê alemê li gorî her zemanî xeber daye. Tabî. Fehzerhun muhafiza xwe ji wan bikin, wela te'menû ğewaîlehum ji xaîlê wan, ji tehlîkeyê wan emîn nebin, we şerrehum ji şerrê wan emîn nebin. Her anî çin dibekî ku wera xerabiyê bikin, nehêlin ku hicret bikin, herin bi bal Resûlê Xweda ve. We în te'fû anhum, eger ku ji wan efû bikin wan, îzâ îttela'tum minhum alâ edâwetin, wexta ku we dî ku eh wala wan neyartiyê bi me re dikin û we jî wan rabû wan efû kir. We lem tuqabilûhum we muqabiletê bi wan ezwac û ewlad re nekir bi mîslîha, bi mîslê wê neyartiya ku ew bi we re dikin, we wî jî neyartî wisa bi wan re nekir. Fe innallaha yagfiru lekum Xweda zunûbekum yanî ev ya piştî ku ew neya ji bo dînê Xwedê ew neyartiyê bi wan re dikin gere hûn jî neyartiyê bi wan re bikin. Ew qet'a we dikin gere hûn jî bikin. Tevî wî awayî jî hûn îlîşkiyê xwe nebibirin û wan efû bikin. Xwedê Teala jî ê we efû bike. Înşallah we yukeffir ankum û ê bike ji ber nebaşiya we re jî ew ê têke kefaret. Îca we qîle esasê vê ayetê mana ji bo çi nazil bîye? Yanî Xweda ji kê re gotiye ku pîrekê we û zarokê we neyarê we ne, xwe ji wan dûr bikin, ji we re engel in nayên hûn hicret bikin? Dibê enne nase eradû el hicrete min mek an Mekkete. Hinekî ji însanên Mekkê îman anîbûn xwestin ku hicret bikin ji Mekkê herin bi wan Medîneyê Minewwere de bigihîjne Pêxember ji bo î'la kelîmetullah, î'la qanûnê Xweda micadele bikin. Fesabbetehum ezwacuhum we ewladuhum. Pîrekê wan û zarokê wan ji wan re bûne mane, bûne engel, wan texîr dikirin, wan paş de didan, nediştin ku herin. Weqalû ji wan re digotin, Tenteliqûne, hûn derin ne, we tudeyyi'ûnena, hûn ê me li ranêka bêxweyî bêlin. Ferreqû lehum, îcar ku wisa digotin, dê bav bûn vana, ya dilê wan bi wan dişewitî. Pîrekê wan xwe dişewitîn, bi zarokê xwe dişewitîn. We weqefû, disekinîn hicretê nedikirin. Felemma hacerû ba'de zalike, di piştî vî awayî de jî ku evan meriva hicret kirin, we re'ew ellezîne sebeqûhum û dîtin ewanê ku di berî wan de muhacir bûne hatine Medîneyê Minewere ku wan dîtin, qed feqihû fîddînî di dîn de bûne alim, a wexta ku dîtin, îndî eradû Îrade kirin ku en yuaqibû ezwacehum we ewladehum, îrade kirin ku ew jî li qarşî neyartiya zariyê xwe û pîrekê xwe, ew jî bi wan re li qarşî wê neyartiyê bi wan re yan bi wan re neyartiyê bikin, ezyetekî bidine wan, fezeyyene lehum el-efwe, Xwedê Teala jî ji wan re efwê muzeyyen kir. Yanî piştî ku hûn tên daha îcabî ku hûn bi wan re neyartîkî bikin û hûn ezyetekî bidine wan, Xwedê Teala wan serbest hişt. Fezeyyene lehum el-efwe we qîle ewa efwê ji wan re muzeyyen kir, got ku hûn efw bikin ey Xwedê jî we efw bike tiştî nabe. We qîle qalû lehum. Ewlad û ezwaca ji wan got, Eyne tezhebûne we ted'ûne bîladekum we eşîretekum we emwalekum. Hûn ku de derin ey bavê me? Û hûn derin terka bajarê xwe dikin û niyeta xwe, eşîreta xwe, malê xwe, pîrekê xwe dikin. Fexadibû aleyhim. Evan misilmana li ser ewladê xwe û pîrekê xwe xedaba wan e, li ser wan ji wan re xeyidî. Bi wan re xeyidî. Bi xal û ji wan re gotin, Leîn cema'ana Allahu fî darîl hicretî. Seyda, Eger Xwedê Efwen. Teala. Fegadîbû demîra wawê ra ceba çima ye? Fegadîbû evan Musulmana, evan nasa eleyhim li ser ezwac û ewkê xwe xeyt. Tamam rast. Ji wan re xeyt. Tamam. Ve qalû gotin leîn cema'na Allahu fî daril hicretî eger Xwedê Teala me cem bike di Medîneyê Munewwere de bigihên hevalê xwe yê Musulman lem nusîbkum bi xeyrî em ti qencikî bi we nakin. Yanî em nefeqe mefeqeyê wan tiştî ji we re qencikî em ji we re naşîn. Felemma hacerû wexta ku evan Musulmana hicret kirin men'ûhum el xeyre Men'a wan ji başiyê ku qencîkî bi wan bikin men'a wan kirin, qencî ji wan re neşandin. Îca fehusû terefê Xaliqê alemê de hatine teşwîqkirinê ku en ye'fû enhum ku ji wan ewladê xwe û pîrekê xwe efû bikin, we yeruddû îleyhim el-birre wes-silete û Xwe Teala emrê wan kir ku cardinê ka Sileyê rehmê û qenciyê bi bal wan ve bişînin, welew kî ji bo ku sileyê eqribatiyê heye, ji bo xatirê eqribatiyê welew kî daha îmanê nanîne jî dîsa bila qenciyê bi wan bikin, çimkî qencî ber bi bal başiyê ve vedigerî. Ez zonan ew xeyr jî mene'ûhum el xeyre yanî weka rizq, menfî, mal, mulk Yê xeyrê men'a wan ne yanî tiştî ji wan re nedişand. Manayê. Weqîle kane Ewf bin Malik el-Eşce'î, Ewfê kurê Malik el-Eşce'î ku ji qebîla Eşce'bî ye, za ehlîn we weledîn, ehlê wî, miletê wî, qebîlê wî, eşîrê wî gelek bûne, zarokê wî pir bûne. Feîza erade en yexzuwe, wexta ku îrade dikire ku pêxember re here herbê, tealleqû bihî we bekew aleyhî. Digêriyan lê digot tu bavê me yî, zarokê te pir ne û tu herî bi wî şehîd bikevî, îca lê em ê çawa bin? Ew ê kî nefeqê me bide, ew ê kî îdara me bike? Û wisa û li serê digiriyan wa reqeqû qelbî wî tenik dikin, feke'ennehu hemme bi eza. Sankî evî zatî yanî ev Ewfê kurê Malikê Eşce'î wisa niyet kir ku eziyetekî bide wan. Çawa men'a dikin ez pêxember e? Yanî haşa ku pêxember here herbê ez malê bimînim. Yanî canê min haşa ê pêxember li paşî wî ê min ne cane wî. Çima wi li min eva dikin? Îca xwest ku bi wan re eziyetê bike, fenezelet fî ayetê nazil bû, Xweda jê re got, Tu wan efû bikî, Xwedê ji te efû bike, tişkî nabe. Pekî înnema emwalukum we ewladukum fitnetun mana fitnetun çi ye? Yanî belaun we mihnetun. Bela e û meşeqet e, yanî eziyet e, zehmetî ye, zorayî ye. Li'ennehum ev mal û ewlad yuqi'ûne însana waqe dikin fil îsmî di gunaha de wel uqûbetî di îqabê Xweda de wela belae e'zemu minhuma belayekî ji gunah û ji ezabê Xwedê daha mesir bela tune. Ela tera tu nabînî îla qewlî teala Wallahu îndehu ecrun azîm Xweda li cem Xweda ye mukafata mezin. Ve fil hedîs, di hedîsê Pêxember aleyhî selatû ve selam û alî ve eshabîhî, Yu'ta bi reculin yewmel qiyametî, bi zilam tînin roja qiyametê wî tînin, feyuqalu tê gotin ji wî merivê re, Ekele iyaluhu hesenatîhî, bê wele ehlê te xêrê te xwarin, yanî bûne engel ji te re ku xêra. Ve an ba'dî selefî, ji ba'dekî selefê salih ew wa ye, El iyalu sûsut taatî, anê divê kurmê darê ne ji darê be zewala darê tune. Yanî ehlê meriv jî ewana jî çi ne? Ewana jî kurmê taat in. Yanî ku meriv taatê meriv Yawaş yawaş çawa ku kurm darê dixwe ew ji taetên her yawaş yawaş kêm dike. Ew sûs bi mana kurm e Seyda. He? Sûs bi mana kurm e. Kurmê darê sûsa darê kurmê darê. Me yan ku. Tevê kurmê darê ne ji darê me zewala darê tune. Min digot qey bi mana kok e kok. He? Min digot qey bi mana kok e. وعن النبي صلی الله علیه و آله و اصحابه و سلم انه کان یخطب رسول خدا خطبه دخوندن فجاءه فجاء الحسن والحسین. Radiyallahu teala anhuma ve an cemî'i sahabeti ve an ehlil beyti. Ev her du hatin ve aleyhima qemîsanî ehmeranî, li wan du kirasê sor hebûn, ya'thuranî çûçik bûn, diketin xwarê ve yaqûme diketin û radibûn. Fenezel îleyhima Resûlê Xweda ji mînberê nazilê bal wan ve bû, feexezehima wan girt ve weda'ehima fî hicrî kir dawa xwe, alel mînberî li ser mînberê wan kir dawa xwe, feqale Pêxemberê Xweda got, Sedeqallah got Xweda gotina Xweda rast e ku înnema emwalukum we ewladukum fitnetun. Wala ji bêştirê ana seneda vê hedîsê çawa ye Seydê Mela Seîd? Aya te jê heye? Çawa? Yanî evê hedîsê seneda wî rast e? Yanî mane fitne ne mane neqencî ye. Seyda divê kî divê kî hedîsê kê rîwayet kiriye? Anî Nebîyî sallallahu aleyhi ve sellem dawiya wê de dibê Kana yextubu dibê El hedîs rewahu et-Tirmizî ve Ebû Dawid ve Îbnû Mace ve Nesaî an Ebî Burdet ma'a îxtilafin yesîrîn yanî îxtilaf hindik tê de heye yanî înşallah wa dibêje ve Îbnû Mace fî Sunen ve Nesaî fî Sunen de rîwayet kirine piştî di Sunenê wan de heye em jî qebûl in me serê xwe qebûl e bavê. Raeytu hazeyn sabiyeyni felem asbir anhuma, min ji wan sebirê nekir, thumma exeze, başlamiş kir Resûlê Xwedê fî xutbetihî, di xutba xwe başlamiş kir. Weqîle, qîlekî gotiye, Îza emkenekum el cîhadu wel hicretu, îmkana we bibe ku hûn herba di riya Xwedê de bikin û hûn karibin muhacir bibin, hicretê bikin, fela yeftinennekum el meylu ilel emwali wel ewladi, Bila ew ya we meyla bi bal emwal û ewlada we fitne neke anhuma ji cîhad û ji hicretê, yanî bikin muhacir bibin pirê miletê me ji Xuzatî muhacir e, hemen hemen em tevê mem em muhacir bûne çûne muhacir bûne hal in ê ku muhacir yê heyatî hê jî yaşamîş dibin hene. Bele. Em herin tamam bikin Seyda. E, biqed bira biqed ez wina. Wext heye ne wisa? E, heye. Fettaqullahe ma stata'tum. Min. Bi qederê ku quweta we digihîjê ji Xwedê bitirsin îtaa Xweda bikin. Wesme'û we ati'û. Qebûl bikin û îtaa Xwedê bikin, a Resûlê wî bikin. We enfiqû û malê xwe binifqîn di riya Xwedê de. Û xeyren lekum yanî we'tû xeyren lekum û îhtiyaniya ew tiştê ku ji we re lî enfusikum ji nefsa we re baş e ewî bikin. Wemen yuqe şuhhe nefsîhî ê ku hatibe muhafizekirinê ji cimrîtiya nefsa xwe feulaîke humul muflihûn ê xelasî yanî ku di taetê Xwedê de jî di îstîmaa emrê Xwedê de jî û di înfaqê de jî cimrîtiyê nake, camêriyê dike, bedena xwe taetê Xwedê de û guhê xwe jî didêkê û nifqîne, ew yanê ka înşallah ji ehlê xelasî be. Yanî mana Fettequllahe mestata'tum cuhudekum we wus'ekum. Bi qandî di quwetê we de heye û di binê yanî ewa we de taqeta we de heye, bi qandî ku quwetê û qudretê we jê re heye û di ta'a Xwedê bikin. Ey ibzilû fîha hûn bidin di taetê de bidin fîha teqwa Xweda de ta'a Xwedê de îstitaetekum quweta xwe bikin, serf bikin, xerc bikin. Çi quweta we heye xerc bikin. Çimkî ew e vê dinyayê, yanî dinyayê şûy şûn de ato tiştekî ku tê bikî tê faydekî bidî xwe tune ye, qet cihê. Wesme'û ma tu'azûne bihî tiştê ku hûn ê pê bêne nesîhetkirinê ji we re bibe we'az, guhê xwe bidinê kê. We'atî'û fîma tu'merûne bihî we tunhewne anhû û îta'a bikin di wî mayê ku hûn pê têne emirkirinê û têne menekirinê jê. Wa enfiqû fil wucûhi letî wecebet aleykum ennefeqetu fîha ku wacib e li ser we ku di wan wucûha de binefqînin. Ewan wucûhê nefeqetê elbette kî yek jê mesela di mêre çûndina hecê ye. Dana zekatê ye mesela vana tev wucûhê xeyrê ne. Xeyren li enfusikum bê ev xeyren nusibe bi mehzûfin teqdîruhu teqdîra mehzûfê i'tû xeyren li enfusikum yanî îtiyaniya ê ku daha ji nefsa we ra daha qenc e îtiyaniya wî bikin. Yanî i'tû, i'tû bi mana i'tû nîne. Seyda, i'tû yanî mana i'tû. Bidin. Îtiyaniya wî bikin te ne ku bidin. Yanî ew tiştê ku ji nefsa we ra xêr e wî bikin. Her ne wî, îtiyaniya wî bikin. Ew ê ku tu dibê a tu ye. Wef'elû ma huwe xeyrun leha û tiştê ku xêr e ji nefsê re we enfe'û û daha menfîetî ye wî bikin. Fi'la wî bikin. Wa hada tekîdun ey lil hissî ev ya tekîd e ji bo teşwîqa ala îmtîthalî hâzîhîl ewamrî ser îmtîsala van her sê emra. Îsme'û, atî'û we enfiqû we-tteqû jî teşwîqa wî ye. Men. We beyanun li enne hâzîhîl umûre û beyana ku evan emra îsme'û, atî'û, enfiqû xeyrun li enfusikum ji nefsa we re xeyrtir ê mînel emwalî wel ewladî ji mal û ewlad daha xêrtir e. We ma entum akîfûne aleyhî û xêrtir ê ji wî malê ku hûn li serê sekinîne ew jî min hubbî şehewatî ji hezkirina kêf û zewqê we zexarîfî dunya û hezkirina malê sûsa dunyayê ku tu sûsa dunyayê hez dike. Men. În tuqridullahe qerdan hesenen yudaifhu lekum, eger ku hûn bi deyn bidine Xweda bi deynê qenc, yanî qarşilîqsiz, hûn bi deyn bidine Xweda, yudaifhu ne ku hûn taleba her yekî jê bikin, Xwedê Teala evî qerdî, vî deynî wê ji we re qat qat bike. We yagfir lekum û Xwedê Teala jî ji we re xetayê we jî bixefirîne. Wallahu şekûr, Xwedê Teala Şekûr e yanî tiştê ku son derece xêrê pir zêde ye. Tiştî ku meriv bike xêra wî pir zêde zêde qat qat dike. Û helîm in jî yanişiyê meriv jî û xetayê meriv jî helîm e, meriv zû bi zû pê nade ezabdayînê ya Rabbî şikur ji te re. Alîmul ghaybî weşşehadetî alimê xeybî û şehadeyî ye yanî her tiştî pê dizane. El-Ezîz û Xalib e, El-Hekîm û her tiştê wî jî bi hîkmet e. We zikrul qerdî telattufun fîl îstîd'aî. Ev ya telattufkî ye, lutfekî ye di çi de? Di îstîd'ayê de, di xwestinê de lutfekî Xweda ye. Yanî deyn bidine Xweda. Ez olan, lutfekî ye dê me, ez olan. Efwen. Yanî yanî bi bi naziktî yanî Rebbê Alemê yanî bi naziktî vî tiştî yanî bi şeklekî nazik bi şeklekî daha uygun şeklekî minasib. În tuqridullahe qardan hesenen yanî mana ku în tuqridullahe yanî ku malê xwe di riya Xwedê de înfaqê bikin. Bidin. A dana a xwestineka xwestineka bi şeklekî nazik e belê zona. Yudaîfu lekum Yudaîfu yektub lekum bil wahîdeti eşren, bi yekî di daha. Tamam. Ew seb'a miyetin ya hefsedî îla ma şa'e îla ma la nihayete lehu minel ziyade. We quriye yudaîfunî nexwendine yudaîfu jî hatiye xwendin. Ya dibê Wallahu şekûr mucazî. Xwe Teala mukafat dike. Ey yef'elu bikum ma yef'elul mubaligu fî şukrî. Xwedê Teala muamele dike bi we re ew mayê ku ê ku pir mubalixê dike di şukrê de, yanî muamela çi dike? Min azîmî sewabî, ji sewaba mezin Xwedê rê bide we. Yanî ku wexta ku hûn di rêya Xwedê de binifqînin. Ez zanim zanî bê çima wisa çima wisa dibêje divê mecazî ye. Haşa qey qenciyê meriv li ser Xwedê hene ku Xwedê rabe teşekur bike meriv. Ne wê manê ha. A lê îja wisa tîne. Yanî ev ya mesela tê zanîn Ne mecazî, ne Ev ya mecazî. yanî çawa yekî ku meriv deyn bidê kê mutlaqa deynê xwe ödemîş dike ya. Li serê lazim e edaa deyn. Yanî wexta ku meriv qenciyê bike bi taet û bi îbadet û bi înfaqa malê xwe ev ya. Mutlaqa ve mutlaqa Xwedê Teala wekî ku deynekî merivê ku li ba Xweda be, deynekî merivê li ba Xweda be, mutlaqa Xwedê Teala qarşilixî wî Yani dike. mukafatekî Mana wî ev. mezin, mukafatekî tam mukemmel bî şekilde qarşilixa wî dide. Belê zona. Qarşilixa wî dide. Ve kezalike helîmin jî ew jî, mana helîmin ew jî, yanî yef'elû bikum ma yef'elul mubaligu fil hilmî, Yef'elu bikum ma yef'elu men yehlumu anil misî, ê ku ji misîyê yanî hilmê dike wî ceza nake. Fela yuacilukum bilîqabî ma'a kesreti zinûbikum, digel pirbûna gunayê we jî Xwedê Teala ecele ezab nade wan, ya Rabbî hemd ji te re be û em dixwazin kî ya Rabbî me di riya xwe de tewfîqa me bidî û ezab jî nedî me misilmana û ehlê me wisa mirov gotara tev. An Resulillah men qera'a suret Tegabun rufi'a anhu mewtul fucer. Mewta fucer Cezakum Allahu xeyren kesîra. Ya na ve iyyakum emanetê Xuda ser çavan. Ser çavan ser seran. Ew şekurul mucazîn û mecaz nebû ez olam. Erê min got yanî min ji got ez ê bêjim. Mukafat dide we Ha Seyda. mucazîn e rast e rast. Na mucaz ne mecaz e. Aynus. Esabekum Allahu xeyren kesîra.